Aloziyên li Humus ber bi kî ve? Hêjayê Ramî Ebdurehman, Rêveberê Rwangeha Sûriya Mafên Mirovî, mêvanê min e dê va pirsa ji wî bikem ji Brîtanya. Hêjayê Ramî tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. We dît aloziyên û şerê li Humusê piştî kuştina jin û mêrekî ser hilda. Eva çêbûyî mesele tayîfî ye, tolvekirin e, çi ye? Belê, şev baş ewa ku çêbûy ew mezhebî bû, tiştekî dî nebû ji ber ku hilbijardin li elewiyan bû dema ku bê ku bizanibin kê kuştiye û kê hatiye kuştin ew heta niha pirsa Ya Elî ya Husên li ser wê rîtmê diçin. Yekem ji ber ku tayfa Elewiya ji aliyê Şîeyan ve têne piştevanîkirin û kelîmeya Ya Elî ji bal Elewiyan ve têne gotin. Û ew axiftinên bi xwînê li ser dîwaran hatine kuştin, aya ew tiştek lojîkî ye ku ew heme serwet û samanên xelkî bêne şewitandin û ew dibêjin jî ew tiştek mezhebî niye. Wela hemû tişt kesek dizanî ku ew tiştekê mezhebî bû ku şeva derbasbûyî çêbû li Hesekê. Baş e ew hêzên şerî dikin kî ne? Aya rolê hêzên ser bi hikûmeta veguhêza Sûriyeyê di vî şer û aloziya de çi ye? Belê, rola hikûmetê paş da ji bo rawestandina êrişa ser elewiyan bû. Lê me dît jî bi deng û vîdyo ku çawa dihatin şiqe dihatin şewitandin, ew hemû proses dema dihatin kirin em pirs dikin hêzên hikûmetê wê de çaxê li kî ve bûn. Piştre hêzên hikûmetê hatine şandin ji bo Humsê ji bo kontrolkirina bûyerê lê piştî kengî. Baş e. Heta nû ke. Lewma gerek e hêzên hikûmetê bi berdewamî welatiyên Sûriyê biparêzê bê li berçavgirtina netewe û ol û ayîn û mezheba. Anku hemî welatiyên Sûriyê wek yek bibîne. Baş e. Dibêjin hikûmetê qedexe hat ragihandiye, hê jî alozî berdewam in. Ew aloziyên niha berdewam di navbera kê û kê de ne, aya rast e qedexe hatiye ragihandin, eger erê li kî ve? Belê, li bajarê Himsê qedexe hat û çûn hatin û çûnê hatibû ragihandin û lê ji bilî wê yekê pêwîst bû hikûmetê rasterast destwerdan bikiriban di destpêka wê mijarê de ku ew şewat nehatiba çêkirin û ew girjî û alozî çênebiban. Û ew wan ew ew bûyer bi aliyekî yasayî çareser kiriba. Baş e. Hêja Ramî em dîsa pirs bikim şerê niha li Humusê di navbera kê ye? Qurbanî çend in? Ji sivîlan, ji çekdaran? Çi şer nîne lê êriş heye li ji aliyê cemaetê Şerih ve û ji aliyê cemaetê Benî Xalid ve ewan êrişî ser taxên Elewiyan kirine û çi şer berdewam nîne lê êriş hatiye kirin. Ema çekdar yan jî serbazên ser bi hikûmeta veguhêz ya hikûmeta veguhêza Sûriya dibêjîtin, ev serbazên he, ev çekdarên henî ne ser bi me ve ne, belku grûpên nenas in, temsîlê li me nakin. Lê em bila bi awayekî yasayî behs bikin. Her kesekî ku çek di destê wan de bin, em dizanin ku helbete ew ser bi aliyên fermî ne an ku çi kes çi aliyên dî nikarin çekî xwe re helbigirin. Û ewa ku tête encamdan jî hemû ji encama mezhebiyetê û ji encama tolehildanê û ji encama kerb û kînê ye. Û ew dibêj hindek cara ew dibêjin wê tawanê têxin stûyê Mezlûm Ebdî ew we dibêjin. Îja Ramî nêzîk dibîn ji salekê ji navçûna rijêma Esed hê jî şer û alozî li wî welatî berdewam in. Bûyerên ber avê yên Swêdayê, Minbic, Evrûke Humis, car bi caran li Rojava û Bakurê Rojhilatê Sûriyeyê mesele tol vekirine, şerê taîfî ye, çekdarên nenas in, haya serbazên ser bi hikûmeta veguhêz in. Heta kengî aya rolê hevpeymaniya navdewletî di vê mijarê de di serê wan de çavdêriya Amerîka dihête çi manayê? Em dibêjin ta kengî hikûmeta Sûriyê bê cudahî muamelê di gel pêkhateyên Sûriyê dike wê çaxê wê bikaribe kontrola xelkê Sûriyê bike. Û wê bi kengî ew karî kûçekî kontrol bike di destê dewletê de û hemû gelên Sûriyê weke yek bibînî ew ku niha çêdibîtin çi dewletek nake. Hevpeymaniya navdewletî jî ew li ser karê xwe berdewam e. Lê em dizanin. Ku kesên wekî Ehmed Şer'e yekê ji wan seroka ku 100 sala carekê ji bo her welatekî tên yan ku ji bo Sûriyê tên. Lewma em dibêjîn Tom Barrack ku li şanderê Sûriyê got bû gereke li aliyên Sûriyê hemû bi çavekî bêne dîtin û nabîtin ew tola heldana ku li hemberî Hizbullah jî tête kirin li Lubnan. Hêjayê Ramî meselen piştî bûyerên li Swêdayê derheqî Durziyan çêbûn, şanderê Sûriyeyê Emrîkayê ji bo Sûriyeyê gotin me sûz wergirtiye ji Ehmed Şer'e ku êdî ev bûyerên tayîfî, ev hêrişên tayîfî li ser hîç pêkhat û netewe û olekê li Sûriyeyê çênabin me garantî wergirtiye. Lê wa evrûke li Humusê çêdibît temam berûvajî wê ye. Kîjan garantî vana behs jê dikin? Desteberî an ku ew ew helmeteka medyayî bû ku Tom Barrack encam dabû ji bo piştevanîkirina Ehmed Şer'e. Lewma ez dibêjim îro Tom ew axiftinên Tom Barrack çi bihayê xwe nîne ger wî desthelatek hebaye ew gerek bû wî lihevhatinek nivîskar nivîsar bi Ehmed Şer'e îmze kiriba eger ne ew hemû bi sedan kes dêne kuştin ew ew rû ew çêne dibû ewa ku niha em li Sûriyê dibînin ew toleheldana toleheldana mezhebiye û ew axiftinê Tom Barrack jî kirî çi bihayê wan nîne Hêjayê Ramî bûyerên ber avê, bûyerên li Swêdayê, yên evrûke li Humusê hemî amajeyekê baş naden bû pêşhatekê derheqî Kurdan jî li Sûriyeyê. Ev bêdengiya halê hazir di vê wextê de di navbera Kurdan em bêjin Hesedê vekirîtir û hikûmeta veguhêza Sûriyeyê dihête çi manayê? Yanî pêşhatek aloziyek li bendê ye gelo? Ewa rastî bît eger Ehmed Şer'e bîr bi wê yekê biket ewa ku li hemberî Elewiya yan Druza dikir ez bi raşkawane dibêjme te çi dewlet li hemberî Kurdan bike bê çaxê çi dewletek bi navê Sûriyê li ser erdê namîne û wî ew tirsandine û Serkirdeyê du serkirde Kurda hebûne ku bi dadperwerî dakokî li mafên Kurda kiriye yek serok Mesûd Barzanî bûye yê dîke Mezlûm Ebdî bûye. Hêjayê Ramî te axiftinekê kir gelek balkêş bû. Ez dixwazim axiftina we weke pirsekê dubare bikem. Cenabê hewe ji ber ku mêvan e li kenalekê kurdî û digel kurdekê diaxive vê dibêjîtin. Gava desthilata Ehmed Şer'e hêrişî Sûriyeyê biketin, tiştek bi navê Sûriyeyê namînîtin? Yan jî tiştekê din li pişt vê axaftina te heye? Tu pişt girêdan piştrastî bi çi we dibêjî? Na, na, min got min li kenalên erebî gotiye ger Ehmed Şerh bîr li êrişî ser Kurdan bike wê çaxê çi welatek namînî bi navê Sûriyê. Evê mijarê eve yek alîker e, çi peywendiya wê bi wê yekê niye e ku ez li ji bo kenaleke Kurdî diaxivim ji ber ku min bo kenalên erebî jî ew axiftin kiriye û wan 15,000 Kurdan 15,000 şehîd dayne ji bo azadkirina xaka Sûriyê ji destên DAIŞ'ê ger Ehmed Şerh yan her hikûmeteka viya Sûriyê bêje vekirî bêje hêjayê Ramî pişt girêdan bi çi tu vê gotinê dikey mesela aya Hevpeymaniya Navdewletî ye, Amerîka ye, kê ye Kurda bi tenê nahêle di destê Ehmed Şer û hêzên wî de eger hat û eger hat û niyeta hêrişkirinekê hebît hev awayê hev awayê hêrişên ber avê û Swêde û Evrûke li Humusê. Li min binêre ez bers ez bersiva te bidim. Hevpeymana Navdewletî destberdarî Kurdan nabe. Tu dev ji Tom Barak berde lê helwêsta Hevpeymaniya Navdewletî ku şanbişanê Kurdan ji sala 2014 ve li dijî DAIŞ'ê şer kiriye û ew çekê ku daye bi destê Kurdan ew çek bi emanet we hatiniye hatiye bikar înan her ji bajêrê Kobanê heta hemû bajarên dîkenê yên Sûriyê yên Başûrê Sûriyê Kurd tê de beşdar bûne û rola xwe lîzandiye ji bo rûbirûbûna DAIŞ'ê û wan baweriya bûne cihê baweriya Rojava jî û ger şer her Baş e û her çende hevkarên min dibêjin bila pirsa dawiyê be lê weke meraq bila ev pirsa dawiyê be hêjayê Ramî. Di navbera pêkhate û ûl û neteweyên Sûriya hîç aştiyeke civakî nîne, hîç baweriyek nîne, bêserûberî û şer heta di mahiyê bêjim xilas nabe. Bi kurtî û kirmancî muxteser mufîd bêje min, siberoja Sûriyê çi ye? Pêşeroja Sûriye yan dibî dewletek namerkezî bît ku hemû mafên gelê Sûriyê tê de desteber bin yan jî Ehmed Şerh wê Sûriyê bike Somaleke din ya şikestxwardî ku kes ji gelê Sûriyê hêviyê ji bo naxwaze. Spasiya te dikem hêjayê Ramî Ebdurehman rêveberê. Ez jî dibêjime te, ez jî dibêjime te li dawiyê. Em çawa ji ku ji destpêkê ve Kurd li Sûriyê roleke giring hebû di rûbirûbûna terorê de ku niha gelek Welatiyên Ereb jî wan li xwe girtîne û îro bi navê Ereb biçin rûbirûyî Kurdan bibin ew tiştek çênabe. Hêjayê Ramî Ebdurehman Rêveberê Rwangeha Sûriya bo Mafên Mirovî ji Brîtanyayê.